Ez ji gundê Siftekê me. Ana me va keska çandiye. Em pê debrê xwe dikin. Zivistan e, ber malê ye. Bextenûz e, tirpin, sîrin, pîvazin, xasin. Em ji xwe re pê eyş dibine yanî. Mersela li Kobanê heye ma em cî de nika bi dukana ge peyê dûm nê hazirin. Peyê li ser şixulan li ser karan in va jinan me ji xwe re çandî em pê debrê xwe dikin. Hîç care ê cîranekî tune be em duyar ji xwe re bibe her. Bextenûz e, ew tirpin, ew pîvaz in. Ewno jî tên dibin darin, ewno jî pê disekinin. Wanî ye. Bes ku ava te tune be ê me ava me tune. Anha heye. Heta havînê mehê heftan êdî ava me tune em cewab didin. Hema ê cîranê me hene em dor cem wan tînî tên, ew tên cem me dibin. Em bi hev disekinin. Cîran in, gundî ne me jî ji xwe re bi hev disekinê. Jin diçînin ji xwe re pê zanin pê gerek e bi zarê wan a dûm pe nê hazirin her ji te re bîn werin. Jin ji xwe re pê debra xwe dikin. Dim sîsotan em hema çigekî têne nêv çigekî xwe mist didin. Bana cîranê xwe dikin filanê were bana yê dînê dikin were min çig mist dayê ye. Gî tên em dûr hev kom dibin tirpin keskoyê xwase da tînin de bixwin. Û pê de bir dibê. Sorkirinekê tu çêkî keskoyî her nuî heye. Û pê ji xwe re bîne gotî em jin pê devra xwe dikine. Sîran ê mê em qut dikin jî hene ê mê solê jî hene sebeb serî bin. Tadê nadin. Erê. Û pîvazê me niha em bixwin jî hene ê me solê jî hene. Payîzê de xoz tê çandin, sîr tê çandin, pîvaz tê çandin, gihayê tirpan e, a bextenûz e, cercîr tê çandin, nehneh hebe kej niva êdî eşk bibe ye. Hema ji xwe re î kulî min qoyît pê jê hez dike ser min şembe bike tişek nobê. Naylon dikin dibê birayanê em ji xwe re zivistanê jî bixwin. Anê fireng, behcan, îsotin. Mişkile av tune. Av hebe jin ji xwe re çi hawî bê jin debrê xwe dike û debrê zarê xwe jî dike. Konê cîrano jî bi xwe re ew bike, konê xêr û xêrewata jî pê bike. Mişkilê di avê de. Av tune be pir zehmetî. Jin dixwaze her karî bike, her tiştî xwe hebe. Biro mihtac nebe. Bir her tiştî xwe li ber bê. Zotir jin jin malan ava dike mo pex dike. Wela ê dike jin e. Jin ji tunebûnê dike hebûn. Ji xwe re îdare dike her tiştî pê zarê xwe debir dibin. Ava cîranê min gî axa xwe heye. Gî axa xwe heye pê ji xwe re pê debrê xwe dikin. Mersela niha dê min nisax e nikonê. Nikonê biçînê. Ku biçînê jî nikonê xizmet kê. Ez bêm tu diya min î keskoyî gî heye. Her dilî te xwest tu banka ya zarêkî min hat ez ji te re biçînim. Jê re dişînim biro pê devrê xwe bibe. Keskoyî û pêş qêpî û pir e. Na, zivistanê xizmetê naxwaze. Çi ye? Wextê ku ni te çand keskoyî nêv re derdikeve. Dike wê keskoyî siftehî gî ji nêv re derxê ku sebe biro xwe bigire çeleng bibe. Min ê nan nêv xwasan binêre çeleng e. Tiştek nêv tinê seba çi me po kirî û wanî. Tu nan û zivistanê tu zehmetî xwe tine. Hebe jî dîsa me pok bikin, em kê xizmet bikin pê devrê me bibe. Navê min Îslim e, ez qîza Hemî Bêzê me, kurê min Hemed Mislim Şehîn. Û em pîrikol in. Em herdî bîna got vê hişê xwe dane û zarê me her yek şopa riz ketine derekê ne. Em ji xwe re di vê hişê dane ava keskaya me ji xwe re çandî ye. Em pê a dixwin yek tê bi xêra xwe didin yekê. Min bextenû çandî, min xoz çandî, min silk çandî, sîr çandine ji malê re ne ji firotanê re. Û yê cîranê me tune tê ji xwe re dibin darin. Û Henîfî sîtêlê xetas ku em mîtorê vê dixin xetês av didin. Û em wanî wekî din ma em dikê çi karî bikin em ixtiyar in û li mala xwe ne. Erê wele qîza min a min di hewşa xwe de me gerek dibe bextenîzê jî em jê dike xoso jê dike silkê jî. Va tiştî me yê di hewşê de me ji xwe re li ber mala xwe çandî. Û wekî di tiştekî ma em dikê û tiştî kirînê jî em dori dikirin kurizeke, birxureke, zeyteke em vî ji borî dikirin. Na wela ez xwe xizmet bikim û cîraneke bînî we êvarê tê dibê gurzek xwas ez jê dikim didimê dibê sîr ez didimê ku tên çi ez didimê ez dibê bira him xêra me bê him sedeqa serê zarê me bê. A her sal ji xwe re ava çend kopka çînin em ji xwe re bizirî xwe bi xwe radikin. Na yanî tiştekî pir re bîrokê radikî têregî dike. Ê havînê jî em ji xwe re firinga jî çînin em bextenî ew ê. Bacanê diçînin, îsotayê diçînin. Em yanî xiradî xwe ji xwe re wanî hindik diçînin. Em têra xwe jê dikin. Lê ma jin û peya ma yek in qîza min. Jin qey ji pincarê çolê hez dikin, ji keskayîgê hez dikin. Me wextekê em ê bînê we bû me çûn mala bavê min xwe li Kobanê bû. Kobanê de xwedê em dan em tê de mezin jî bûn. Va jî em li ba xwediyê xwe ne yanî nê li ba xerîban in. Û me dihat li hindê bêxçe û negihîştinê em gihîştinê. Baxçeyekî li wir bû. Berê digot baxçe her ji reşê di wê de li bakur bû. Me çû çîstok danî, qurincok danî. Ava girî kanî û avê hime him bû. Me çû bi sepeta tûsk û bendik dianî.